Roja tu bihatay, ax roja tu bihatay, êşa dilê min wê bikewiya, wê bigiricin, bihecin erd û ezman, wê bigotana kuriko rabe, de tu şabe, delalîka ber dilê te hat, rûyê xwe kurke, porê xwe şeke, destê xwe ji çiyara li bake, bêje çiyano, çiyano, ba hozno, barano, şilî û şepikno, we bihîst, delalîka dilê wî hatiye, ez ê rabim, a girekî dadim, sütiye beranekî qerqaş badim, bila qîz û xort pêşiya te lîstika çêkin, govendeke mezin li darxin, tu yê jorda peyabî, der û cînar wê te hembêzkin, bêhna kulîl ku sosinan bikşînin dil û cîgerên xwe, ez ê şerm bikim, te maç nekim, di kêleka te de hûrik hûrik gavê xwe vekim, heta nîmala bavê te birêkim. Dibe ku tu min nas nekî, ez ê dilekî biken, bi çavekî xweşî li te mêze bikim, tu yê di dilê xwe de bêjî gelo ev xortê hat kî ye? Dibê qê min bi van çavan, van nêrînan li cihekê dîtiye. Tu yê li çavên min mêzekî, ji min ra bikenî, ez ê şa bibim, ji eyba rabim, nizanim ez ê çi bibêjim, mîna pezekî gêjim. Kaliko rabe bû sibeh. He? Of. Dibe ku ev xewm be, dûrê min herin, dilê min diêşe, vê sibehê nizanim ev çi êş e.